چیرۆکا دیک و ڕۆڤی بەرهەفکەر نورەدین زازا di gundekî xerabe û kavilda dîkek hilkûşiya bû ser dîwarê xaneyekê û bang dida. Roviyek jî ji wir dibûrî xweda ber dîwêr deng li dîko kir û got: Keko dîko tilvê derê çi dikî? Dîko lê vegeran û got: Roviyo ma tu nabînî gundê me xerab bûye, ez jî bang dikim, dixwazim çend gundî û cotkaran bidim hev û gundê xwe ji nû ve ava bikim. û Rovî got: Heke wisa bê ma tu nizanî ku ez cotkarekî kir hatî me de were cihekî nîşanî min bide, ez jî ji xwe re koxekî ava bikim û dest bi xebatê bikim. Dîko qayîl bû. Ket pêşiyê Rovî da pey here nîk kevxweyê gundî ku ji Rovî re erdekî hilbijêrin. Dîko di ser dîwaran re derbas bû û çû. Gava gihiştin kavilekî dîko xwe da helanî deng kevxwe kir. Kevxwe rabû Rovî dît. Kevxweyê min û te tajiyek egît bû. Rovî baz da ta jî ket pey. De pey heta kunayî. Bêtir Rovî dîsa bûrî. Sibêtir. Dîko ew nas nekir. Çîroka avakirina gundî jê re got dîsa. Paşî Rovî keniya û got: Bextreşo dîko, hetanê ku tu kizirê vî gundî bê û ta jî kevxweşê vî gundî bê, ev gund ti carî ava nabe. Ji pirtûka Selîm Temo serê şevê çîrokek.